Bi rastî rojnamevanî karekî pir zor e, bi taybetî jî wextên wisa ku li her derî dinyayê şer û alozî heye. Ger çapemenî nebûye, heya me ji ti tiştî nedibû. Çapemenî her tim ji alî gelek kes û aliyan ji bo berjewendiyên xwe hatiye bikaranîn. Lê yek ji rêzika sereke ya hemû qadên çapemeniyê jî ew e ku divê çapemenî azad û serbixwe be. Ji bo vê jî netewên Yekbûyî di sala 1993 de sê Gulanê weke roja azadiya çapemeniyê qebûl kir. Di danêzana netewên Yekbûyiya ji bo vê rojê hatiye amadekirin de wa hatê gotin. Divê çapemenî li her derê dinyayê azad û serbixwe be. Lewra çapemenî bi tenê ji bo ku rastiyan bigihîne heye. Ger çapemenî azad û serbixwe nebe, ti caran heya mirovan ji rastiyan nabe. Çapemenî hêzeke mezin e û ger azad û serbixwe be, li gelek caran dikare pêşî, li zilim, zordarî û naqiyan jî bigire. Civaka bi çapemeniyeke azad û serbixwe, hay jî tiştan hebe jî civakeke pêşketî û rastbînî ye. Bi rastî ev yek pir mühîm e. Ji bo van û gelek tiştên din, divê çapemenî azad û serbixwe be û sê Gulanê weke roja azadiya çapemeniyê ya dinyayê ye.